Dê ji hêjaya Îrfan Aktan rojnamevan ji Enqereyê bipirsim. Hêjaya Îrfan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Vê proseyê dest pê kiriye lê destpêkirina wê tendurist e heta mirov bêje dawiya wê dê bi xêr bîtin? Êvar baş. Yani li siyaseta Tirkiyê Kurd heta niha gelek caran hatin xapandin ji ber wê hindê tiştek zû mirov gereke nebêjît. Lê hindî em dizanin hevdîtinên hem gel Abdullah Öcalan hem gel Dem Partî û dewletê zû dayê dest pê kir. Yani belkî teqrîben yani gel Öcalan belkî teqrîben 5-6 meh bera niha dest pê kiribin û ewan pêvajo heta cihekî anîn pişt hingî Dem Partiyê kevtiye devrê û niha jî gel siyasetmedaran û muxalefeta Tirkiyê hevdîtinan dikin. Paşî dê careke dî çin İmraliyê zivirin li gor texmîna min piştî hingî piştî zivirîna duyemîn gel Erdogan jî belkî hevdîtinek bête kirin û biryar piştî hingî dê zalal bîtin. Ema ya zalal ev e ku siyaseta Tirkiyê heta niha bi rêya zext û zordariyê û tank û tifengan pirsgirêka Kurd çareser nekiriye. Ez vê jî bêjim yani ev pêvajoye bi serê de nayê mena çareserkirina pirsgirêka Kurd an jî Kurdistana Bakur. Belkî em behsê aşitiyekê bikin ema çareseriya pirsgirêka Kurd meseleyek kûr û dirêjtir e û dê ev aştiya cenabê hewe jê behs dike berdewam bike. Hêjaya Îrfan nabîte destpêk û bingehê çareserkirina pirsa Kurd lê Tirkiye? Biborin dengê we min baş nehelgirt ema ez min fêm kir pirsyara we min fêm kir nexêr yanî niha çareserkirina pirsgirêka Kurd bi hevdîtinekê du hevdîtinan an bêçekbûna PKK filan çareser nabîtin. Ew e belkî bête menayek aşitiyê yani şerê bi çekan belkî xilas bîtin rojekê rojek nêzîk belkî ema çareserkirina ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd devlet mecbûr e programek master û kûrtir kar bînît. Yani hem zagonên xwe gereke biguherît hem siyaseta xwe civak civaka Tirkiye yani belkî hûn jî bibînin sosyal medyayê gotinên dijî Kurdan û nijadperestî a dijî Kurdan li Tirkiyê niha azad e gereke ew hemû bên qedexekirin. Gotinên dijî Kurdan gereke bên qedexekirin. Dibistanan zarokên me bi zimanê xwe bîr dikin em xwe yanî nifşê min Kurdiniya xwe bîr diketin ew e pirsgirêka şexsê me cenabê me nîne. Yani ev siyaseta Tirkiye a dijî Kurdan tê a sed salan niha hêdî hêdî Kurd ji hemû tiştê xwe kirin niha jî zimanê xwe yê Kurd wenda dikin. Gerek e yanî çareserkirina pirsgirêka Kurd gereke programek mezin bête avakirin û ew ê jî tenê dewlet ne Kurd xwe jî gereke navxwe da programekê derêxin. Kurd gereke niha çawanê li gel siyaseta muxalefeta Tirkiyê hevdîtinan dikin, gereke Kurd jî navxwe da bicivin û ew ê pirsgirêkê yanî sibê belkî rojek rojekê belkî şerê çek çekan xilas bîtin ema tekoşîn û daxwaziyên Kurdan filan dê berdewam kin lê gereke Kurdan jî programek xwe hebîtin. Hêjî Kurd di nav xwe de kom nebûne gotinê Biborin min. Hêjî Kurd di nav xwe de kom nebûne û gotin û axiftinên ji İmraliyê tên ji gel yên Qendîlê ji hev cuda ne. Aya bi van şertan bi vî halê heyî mumkin e ev proseya destpêkirî ev pêvajoya nav lê dihête dan mumkin e pêvajoyeke aştî û çareseriyê heta serî ser bigirît? Belê mumkin e yanî dilşikestî navbeyna siyasetan hizbên siyasî dilşikestî çêdibît gav çêdibît şer jî derdikevin. Ema ew meseleyek ne şexsî ye yanî siyasî ye û. Niha mesela Kurdan û siyasetmedarên Tirk an jî desthilatdarên Tirk jî ne şexsî ne ew pirsgirêkên siyasî ne û gereke bi siyasî bê bête axivtin û biryarekê bidin. Kurd jî nav xwe de gelek dilşikestî, dilmayiyê çêbû, birakujiyê çêbû wexti de ew ne xîndariyek şexsî ye. Ev siyasete bütün gelê Kurd yanî eleqedar diket û ji ber vê hindê jî siyasetmedarên Kurd, pêşengên Kurd mecbûr in ne tenê şexsê xwe û hîssê xwe bifikirin an jî îdeolojiya xwe. Kurd mecbûr in bütün miletê xwe bifikirin û biryarên xwe yanî siyasetmedarên Kurd biryarên xwe li gor hindê bidin. Ez ez wek berê tarî nabînim pêşeroja Kurdan. Wek berê ez Kurdan neçar jî nabînim. Ema gereke siyasetmedarên Kurd bi aqlî û zanyarî gavên xwe biavêjin. Baş e, aktorê ragihandina pêvajoyeke nû ya aştiyê û çekdanîna pkk tenê li Îmraliyê ye? Yan jî mumkin e aktorên diyên Kurd, layenên diyên siyasiyên Kurd bihêne navberê? Hûn behsa kîjan aktoran in mesela? Mesela tenê Abdullah Ocalan e yan jî mumkin e aliyên diyên siyasî, Kurdên serbexwe nûnerekê wan hebe. Aliyên diyan siyasiyên behsa Kurdistaneke azad dikin nûnerê xwe hebe. Yanî ev ev fikra xwe û armanca xwe her tim tînine ziman. Gereke helbet gereke siyasetên Kurd, siyasetmedarên Kurd yanî hemû homojen nînin. Hindek Kurdistana serbixwe dixwazin, hindek federasyonê dixwazin, hindek xweseriya demokratîk dixwazin. Ema eve eve reqîbên hev du nînin. Gereke reqîbên hev du jî nebin. A meha niha binêrin Sûriyê Rojek em sibêzûyekî hişyar bûn û hemû tişt tevlihev bibû an jî ber pişt bibû. Ê Kurdên Rojavayê Kurdistanê niha bikevine nav qalibên îdeolojî îdeolojîk û navxwe de tifaqekê ava nekin, çi mena daxwaziya azadiya Kurdistanê an jî federasyonê an jî xweseriya demokratîk heye. Yanî Ittifaq nebîtin, eger Kurd navxwe de tifaqekî ava neken, armancêt van jî dê hemû carî şêlû bin, zelal nabin. Ez bawer im, yanî helbet Bakurê Kurdistanê jî siyasetên cuda hene û fikrêt van, nêrînên wan cuda ne, gerek e ew jî fikrêt xwe bêjin, ew jî siyaseta xwe bikin, rast e. Çawan ku siyaseta Tirk heme hizbêt van cuda cuda fikrêt xwe dibêjin, hindek dibêjin nexêr em gereke gel Kurdan çi aşitiyan neçêken tenê em şeri bikin, hindek dibêjin em aşitiyê bikin lê çi mafê wan neden. Cuda cuda siyasetên Tirk hene, cuda cuda siyasetên Kurd jî yêt hey ema ya şert û Girîng ev e ku hemî jî li ser mafê Kurdan siyaseta xwe awa bikin, ser mafê dewletê, ser mafê miletek dî an îdeolojiyek dî ne. Problem pirsgirêk ew e. Ji ber vê bo wê hindê jî civîn lazim e. Yanî Kurd gerek e bicivin. Siyasetê Kurd bila li Diyarbekir, bila li Mêrdînê û Colemêrg, Wanê bicivin û biaxivin nav xwe de. Ew jî gerek e Fikrêt xwe zelal bike. Belê, lê ev şanda tu dibînî eva dem Partiya dest bi seredanên xwe kiriye ji bo aliyên siyasî yên Tirkiye heta nûke bername û planeke wan nehatiye aşkerakirin aya dê seredana aliyên siyasî yên Kurd jî bikin li Bakurê Kurdistanê ev jî pirseke din e. Ez bawer im cenabê hewa rojnamevaneke nêzîk e ji dem Partiyê hûn bawer in tiştekê wiha jî pêk were destpêkê de Ji nav xwe dest pê bikin paşê biçin mala yê din bi kurtasî. Yanî ez bi rastî çi tişt derheqê wê hê nizanim ema. Eger bête kirin çi zerere wê çi nîne. Bera niha jî yanî wextê hilbijartinan jî siyasetmedarên Kurd, hizbên cida, partiyên cida li Diyarbekirê civîn û îtifaqek jî ava kirin. Çima îro nehête çêkirin? Belkî ew jî ew jî mimkin bîtin. Ez ne bawerim Dem Partî jî wan siyaseta Kurdan ya mezin jî dijî vê pozîsyonê rastî te. Ma gerek e yanî temas temas hemû tişt muhimtir e. Gelek spas hêjaya Îrfan Aktan rojnamevan ji Enqereyê.